Piştî ku hêzên YPG'ê piştgiriya balafirên Hevpeymana Navneteweyî hemû gundên di navbera bajarokê Serêkanî û bajarokê Silûk de kontrol kirin, niha ji sê aliyan ve bajarokê Silûk ê ser bi Girê Spî ve dorpêçkirî ye. Li gor ev vîdyoyên nû yên şerê navbera YPG û DAIŞ'ê hatiye belavkirin, Silûk bi temamî dorpêçkirî ye û çekdarên DAIŞ'ê paş de diçin, şervanên YPG'ê pêş de diçin û dibe ku îşev ew bajarok bikeve destê YPG'ê. Bajarokê Silûk 19 kîlometran dûrî Girê Spî ye û heger ev bajarok were kontrolkirin wê riya kontrolkirina Girê Spî an ku Til Abyad bê vekirin. Li gor agahiyên Rûdawê, di wî şerî de DAIŞ kist aniye û paş de diçe. Lewma YPG Silûk dorpêçkirî ye û hêzeke zêde şandiye wê navçeyê û balafirên hevpeymanan bi berdewam cihên DAIŞ'ê bombebaran dikin û dema çend rojên derbasbûyî de hejmareke zêde ji çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û birîndarkirin. Li gor çavdêr û pisporan, Girê Spî niha di hukmê ketinê de ye ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê paş de diçin. Kontrolkirina Girê Spî ji aliyê YPG'ê ve tê wateya ku riya di navbera Cezîrê û Kobanê de bi temamî tê vekirin û her du navçe ku PYD'ê navê kantonan li wan dikin bigihêjin hev. Berê Volkan El Furat ku ji aliyê Kobanê ve hewla kontrolkirina Girê Spî dide û hin gundên ser bi wê bajarokê ve kontrol kiriye, ew bajarok weke herêmeke leşkerî ragihandibû. Herwiha li gel gorbûna şer û pevçûnan, zêtirî 13,000 kes ji xelkê sivîl ku ev çend roj in li ser sînor in, derbasî nav Tirkiyeyê bûn û hejmarek ji wan çûn bajarê Kobanê. Bradost Azîzî, Rûdaw.